Sadullah Aydın, doğru haber. Gazze jî em neguherand. Mixabin destana ilahi mücadele mucizewî berxwedana ku li Gazze çavkaniya rûmet û ezzetê ye tevkariyê li şiyarbûna me Mislimanan nekir. Tiştê ku li ber çavên me ye rewşa me Mislimanên Tirkiyê ev e. Di heyat û jiyana me de guhertineke cidî çênebû. Me her tişt ji xwe re wek bûyerên ji rêzê qebûl kir û em di nava kelecana heyat û jiyana rojane de fetisîn û xeniqîn. Destek û piştgiriya ku me di nivîs û parvekirinên xwe yên li ser medyaya civakî de ji berxwedanê re dida tenê li ser înternetê ma. Niha dema xaftinê bi dengekî bilind e. Bi gotina Rehmetî Elî Şerîatî divê em nerhet û bêzar bibin û em hin kesan nerhet bikin. Fikrên me yên dînî û endîşeyên me yên dînî serdem û heyama xwe kêm nîşan didin. Mîna ku em di müsabeqe û pêşbaziyekê dene ku hesasiyetên xwe yên dînî li mal, kargeh û derdorên dinên ku em lê dijîn kêm bikin û ji vanan dûr bikevin. Em di rihê xwe de, di îbadetên xwe de, di awayê cilûbergên xwe de, di xwarin û vexwarinê xwe de, di tiştê ku em lê temaşe dikin û guhdarî dikin de, di ticareta xwe de û di hemî têkiliyên xwe û teqwaya xwe de di nav dilşewatiyek mezin dene. Mislimantiya me li ser zimanê me ma û di çend duayên sembolîk û nîşaneyan de maye. Herî zêde xesasiyetên ku me pê emel dikirin û me ji civakê cuda dikir, ferq dikir navbera me, ji civakê re dibûn numûne û mîsal û pêşeng, hêvî didan me û navê teblîğvan û dozvanê dînê Rebbê me dida me ji holê rabûn. Bi îzn û misadeya we ez ê eşkere biaxivim. Her roj resm û vîdeoyên zarok, xweşk û birayên me yên ku dibin êrîşên hovane yên qatilên Siyonîstê demrin derdikevin pêşberî me. Qebrên komî yên nûtên dîtin. Em van resm û vîdeoyan li ser her platformên înternetê parve dikin. Lê esnafên me yên dîndar, firotina malên Siyonîst didomînin. Malên şîrketên Siyonîst li bazarên tûcarên me yên îslamî, dikanan, beqal, market, cilûberg û refên esnafên me hêj dixemilîne. Ew çi bû? Piranî ji malên Siyonîst gero ji bo pere qezençkirin û dewr û daîma tîcaretê firotina malên şîrketên Siyonîst caiz e. Ciyeveyeke di dîn de heye. Ma mecbûr e ku em heyat û jiyanek dewlemend û zengîn bijîn. Ma boykot tenê li ser serfkaran ferz e. Ma fetvayeke dînî heye ku esnaf û tûcar ji boykotê bêparin, muafatine girtin. Haya me jê tune ye. Lê ciyên dinên xebatê yên ku birayên me yên dîndar xwedî dew û dozin, mesela kitêbên ku her cûre fikrên xerab, bêexlaqî û xurafeyî diparêzin, refên kitêbfiroşên dînî yên ku xwediyên baweriyê tijekirine. Bihaneya birayên me yên ku ji kitêbên dînî zêdetir kitêbên nedînî difroşin ev e. Êdî kes kitêbên dînî nakirin û naxwînin. Divê em wan bifroşin da ku karê xwe bidomînin. Bi gotineke din, em kesên dîndar ji bo karên xwe, ji ciwan û xelkê xwe re kitêbên ku gazî, guneh, heram û fikr û ramanên ne îslamî dikin difroşin û di belavkirina bîr û ramanên nedînî de tevkariyê dikin. Rastiyek din a bi êş heye ku bê hejmar car hatiye dîtin. Müzîka ku li dikanên berber, dikanên cilûbergan û ciyên karên dinên ku ji hêla birayên dîndar ve têne xebitandin, têne lêdan û lêxistin didin guhdarî kirin. Ev yek ne îslamî ye. Civakê îfsad dike û bangê gunehan dike. Kanalên televîzyonan ku film û bernameyên ne îslamî diweşînin. Dema jê tê pirsîn, her tim bersiva wan, piraniya müşteriyên me nedîndarin, tiştên wiha dixwazine. Malên me jî wisa ye. Xanim, pîrek û zarokên me yên dîndar êdî di temaşekirina rêze film û fîlmên ku ne îslamî ne teşwîqê heyat û jiyana cahilî dikin û hesasiyetên dînî kêm dikin, weka ti zirarê nadin wan qebûl dikin. Dema ku li ser Instagram vîdeoyên kur temaşe dikin, dîtina li her jûre parvekirinê û guhdarîkirina muzîkê êdî normal bûye. Belê, gelek tişt heye ku were gotin, êdî ev nêrîna dîndariyê jî ji holê rabûye. Em êdî ji xwendin, tefekkür, hişmendî, naskirina dost û dijminan jî dûrketin, nîşandayîna tewr û helwestê jî êdî di me de nemaye. Em tê dikevin dezgeh, dek û dolabên dijmin, tê dikevin operasyonên îdraxkirinê. Ji ber vê yekê em dijmintiyê ji birayê xwe re dikin. Ji ber vê yekê yekîtî, biratî, hişmendiya siyasî, teqwa, îbadet, razîbûn, heyat û jiyanek ji îsrafê dûr jî tune ye.